Belê temaşevanên birêz em ê bêhtir li ser vê babetê bisekinin li ser zêdebûna binçavkirina zarokan ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger bi taybetî ku piştî van pêşveçûnan û van kiryarên ku têne encamdan ji aliyê çeteyên ciwanên şoreşger pirsyar ew e rêveberî û desthilata Rojavayê Kurdistanê di destê çeteyên ciwanên şoreşger de ye yan jî di destê PYD û QSD'ê de ye bila ez vê babetê li gel Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Birêz Beşar yanî dixwazim bizanibim ji ber çi di vê dema dawiyê de careke din çeteyên ciwanên şoreşger zarokên jêr 18 salî bi taybetî di vê demê de binçav dikin, direvînin, wan berev cihên nediyar vedibin. Armancê çi ye? Silav û rêz ji we re û ji mêvanê we re û ji temaşevanê we re û karmendê we re. Baweriya min dê bi baweriya min dê li gor em dixwînin û li gor em dibînin û dibihîzin çi wextê nêzîk dibe wextê bêtir wextê Amerîkan dibînin ge ew ê yanî dibînin Amerîkan azim bêtir ino dixwazin mufawedata bi rê bibin û kar bi hev re bibe û hîwar û tişt bibe dabêna enekesê de û dabêna peyenekê de kiryar zêdetir dibin. Îca ew kiryarana carna yanî carna tê bine ji meselê ofîsan carna jî ev meselê zarokan û birina wan û carna nizanim girtinê û carna wa her carê bi rengekî ev resail in ji me re jî û bêtir ji Amerîkana re jî ji wan re dibêjin ev meselê ev meselê hewldana we ji bona yekrêziya Kurd yanî wek dibêjin em ne pê re ne û bêtir jî ew cîhetê ê bi rastî ê bi ser Qendîlê ve û ê tedî bin ewamirê Qendîlê û bêtir nêzîkî rijêmê ew ê mesleha wan tune tê no ev yekrêzî çê bi delîl Gana kiryarê gil Kurdistana Başûr jî dibin li Herêma Kurdistanê jî ew jî dikeve vê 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 wê wateyê tên. Di baweriya min de ev tiştê gi dibin heta îro îca em tên dibêjin inu ma yanî ev rê yanî êm ez dibêjim yanî tişta gi qendîl bibêje ê vê derê nikarim vegerînin. Ez ez ne meşkûk im di meselê meselê Sozê Berêz Mezlûm Ebdê dê û Berêz Mezlûm Tu dibîne armanc û sedema sereke li dûv zêdebûna binpêkirin û kiryarên çeteyên ciwanên şoreşger ji navbirina dan û sandinên kurdî-kurdî ye? Nemre yek e. Û gelek tiştê dijî hene yanî divê em nêzîkî hev nabin yanî divê kurd ber bi hev nayên yanî divê em qebûl nakin kesî ve yanî gelek mesail in bêtir jî ev mesela mufawedata ew nemre yek e. Her gi behsa mufawedata dibe û nêzîk dibe û Amerîkan dengek ji wan derdikeve ji bona em ê vî karî berdewam bikin ev ev kiryarana derdikevin bi rastî ev raya min wiha. Bi şêweyekî din dixwazim pirsyarê arasteyê te bikim. Yanî wek ku min got yanî tevî ku Mezlûm Ebdê soz dabû ku em bêjin vê diyardeyê bisekînin çareseriyekê jê re bibîne lê tevî vê yekê em bêjin asta kiryarên çeteyên ciwanên şoreşger zêde bû. Di dema dawê de bi tenê yanî dema hefteyekê de neh zarokên jêr 18 salî hatin binçavkirin û revandin. Ji ber çi rêgirî yan jî sînorek ji kiryarên çeteyên ciwanên şoreşger hem ji aliyê PYD'ê hem ji aliyê QSD'ê nayê danîn. Yanî çi wateyek jêr heye. Wek ku niha birêz Abdullah dibêje yan jî razî ne yan jî tiştek di destê wan tune. Yanî pirsyar QSD'ê rêveberiya çeteyên ciwanên şoreşger dike yan çeteyên ciwanên şoreşger rêveberiya QSD û PYD'ê dike. Baweriya me de ji derî de ji ewil de ji pêşî de jî yanî ev mesela ciwanên şoreşger ji xwe kirin Mesela karekî wek destikekî li teliştekê roja ji wan re lazim bibe wê bi kar bînin û roja lazim nebe jî sekinînin karê xwe. Ez baweriya min de çêkirina van ciwanê şoreşger dibên dibêjin destê me li ser wan tune yan em nikarin ne dibin kontrola me de ne yan nizanim çê ne evana tev di baweriya min de hicet in. Teban ez istisna dikim qesedê ez istisna dikim Berêz Mezlûm ez istisna dikim ji vê lê ez dibêjim qiyada qiyada PYD'ê jî û a Qendîlê jî û tevdê jî ev ê bêtir ê xwedî biryar. Ev mesela ciwanê şoreşger wek quwetek tenişt quwetek yedek ihtiyat tenişt wan ê. Di wextê ji wan lazim bibe bixwazin tiştekî. Nehêlin bi cî bibe wan wan dilivînin wextê ne lazim wan dihêlin. Ez êjim di îro dê car dê ez bêj tekez dikim ser mesela a xwe no mesela yek rêzî û yek helwestê li cem wan îro divê nebe. Rijêm dixwaze ev yek yek rêzî yek helwestî çê nebe. Rijêma Tirkî teban weke mamoste Abdullah jî gotiye ew enzîme tev de Ev enzîmêhana tev di naxwazin ev yekrêzî çê bi taybet nîzamê Sûrî. Çima çê bibe wextê ev yekrêzî çê bibe her bin kontrola nîzam keve qebûl dike dixwaze wa be. Dê ew teman jêr tune dibînin wela Amerîkan wê xwediyê rolê bin, Amerîkan wê vana bikin yek, Amerîkan wê mesela Rojhilatê ê Ferêt ew ê ew ê bimîne, ew ê nizam çi bike. Ew ê yanî ev heye misteqbelen wê ew wê tiştek bibe li vê herêmê li vê derê wê tiştek bibe. Ji ber vê yekê dibêjim heya ji rejêmê bê nahêle ku ez têgihiştim yanî tu nabîne bi taybetî piştî ev pêşveçûnên ku çêbûn û zêdebûna binçavkirina zarokan li Rojavayê Kurdistanê û deverên Şehbayê. Yanî tu nabîne ku ji ber ku piştî van pêşveçûnan, piştî van kiryaran gelek şirovekar, gelek alî, gelek deng hene dibêjin ji wan xuya dibe ku rêveberî, hêz û desthilat li Rojavayê Kurdistanê di destê çeteyên ciwanên şoreşger de ne, ne di destê Qesedê û PYD'ê de ne. Di destê Qendîlê de yî, esasen destê Qendîlê de yî, esasen di destê yanî ê xwediyê yanî heta ciwanê şoreşger jî ev jî tabiî Qendîlê ne, Qendîl wan deqa ji wan re bê bilivin dilivin, bê bisekin disekinin. Yanî tu destê Qesedê li ser wan tune, tu destê Qesedê li ser wan tune û li vê derê jî ev rêveberî jî karê xwe başqe dike, ew jî îşê xwe jê nîne. PYD jî bû rengî yanî ev meseleyê li vanna wan kesê mêldar ji vê tewecuhê re kesê mêldar li vir jî ji Qendîlê re ewana jî ewana jî carê ji wan dibêjin wextê lazimî çêbû ji wan dibê a lazimî çêbû. Baweriya min de ji berê jî ev karê meselê ê ê zaroka ê biçûk direvandin ji berê jî hene û îro jî heye bes tişta agam aniha a li ser diaxivin Li gor sozê dan gerek ev nebê û vay divê ev kiryarana nebin û vay divê. Yanî ev mesela hanê a birina zarokan ne tiştekî nuh ji berê de heye lê em a gem li ser diaxivin û nû sozê gidan nema ev kiryarana bibin û vay ana car dî dibin. Ez dibêjim hedef ji ji va kiryarê yek jê xerqa îtîfaqiyê yî a du da ji bona ev mesela ne serî Asya jî nedibin yanî ez ana jî qesedê tawanbar nakim ez nabim qesedê lê qesedê ez jî bawerim qesedê nikar wan bisekînî. Te got tu desthilata PYD û Qesedê li ser çeteyên ciwanên şoreşger tune ne. Çeteyên ciwanên şoreşger di kiryar û binpêkirinên xwe de berdewam in. Eger rewş bi vî awayî berdewam kir, sibe li Rojavayê Kurdistanê eger em bêjin rêkeftinek çêbû, dirust bû, bê razîbûna çeteyên ciwanên şoreşger. Çarenivîsa vê rêkeftinê çi be? Çarenivîsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Wê gelekî zehmet be tu herkeftin yan yan îtîfaq çêbibin li ser tiştekî ji ber me yek ji tiştê me yê ê sereke yek ji yanî em nabin yek ji mercê sereke ev kiryar bisekinin. Wesîqak heye bi Amerîkana û û û Berêz Mezlûm emze kirine li ser şeş bendê wê yek jî ev kiryarê xerab bisekirin. Wextê dikaribin bisekinînin ew mesela wan e. Wextê dikaribin bisekinînin ew muşkîla wan e. Divê li cem wan ev mesele çareser bibe. Ji wina em dest bi diyalogê bikin yan mufawdê me car dî dest pê bibe bawer bike berî bigê wê asta te kerem kirî berî bigê wê berî yanî li pêşiya em ji bo diyalogê ji bo mufawada gerek car dî demanat ji mer bên danîn mesela ev kiryarana wê bisekinin ev kiryarana berdewam nabin. Wextê ev kiryarana berdewam nebin û wextê Girtiyê mayî bên berdan û wextê ev tiştê me yê em bi hev re ana çola ez dibêjim wê çaxê ew ê ev mesele car dijî di baweriya min de ev îtîfaqekê em bikin jî ew ê muhedded bibe di çi wextê de ev kesana ev ev ê ne ne li ev ê li dijî vê vê yekîtiyê vê yekrêziyê ew ê car dî Wê bixwaze tiştê xwe bikin lê ev e li ser qesedê dimîne. Ser imkanatê qesedê dimîne. Qesede heta çi dereceyê kari bisekinîne, qesede heta çi dereceyê kari soz bide û neyê ev tiştana ne bibin. Ev bêtir baweriya min dê li ser qesedê disekine û em hêviya li ser qesedê datînin. Em dibêjin. Yan hûn ê bisekinin yan hûn û Qendîlê tefahumekê bikin ev mesela hanê bi awakî çareser bibe. Eger nabe û hûn nikarin ji me re eşkere bibêjin ji bo em zanibin yanî no ev meseleyê tiştê li rojê li pêşiya me ka em jî karibin bi çi rengî em ji xwe re biresimîn em çi rengî karibin tê bilivin û kar bikin. Heger karin bera bisekinîn heger nikarin jî bera ji me re bêjin em bikin.